Belê dem baş Cemal niha ez bi nûçeyeke dawî, bi nûçeyeke lezgîn dest pê bikim. Daireya Mezin ya Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê derbarê Selahattîn Demîrtaş de biryara xwe eşkere kir. Li gorî vê biryarê divê Selahattîn Demîrtaş demildest bête azadkirin. Beriya pênc deqeyan parêzerê Selahattîn Demîrtaş Mahsûnî Karaman bi du tvîtan biryara Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê eşkere kir. Mahsûnî Karaman dibêje, Daireya Mezin ya Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê wekî ku tê te dihat çaverêkirin derbarê Selahattîn Demîrtaş de biryara azadkirinê dayî û biryara lezgîn azadkirina Selahattîn Demîrtaş dayî. Mahsûnî Karaman dibêje bi vê biryara Dadgeha Ewropayê derbarê Selahattîn Demîrtaş de hemû sûc û tawanbarî pûç bûnin, derew bûnin û hatiye tescîlkirin ku Selahattîn Demîrtaş ev çar sal in wek Ji ber sedemên siyasî wek rehînekî, wek dilgirtî, wek dilgirtîkî di heps û zîndanê de hatiye sekinandin. Dûra Mahsunî Karaman dibêje, Piştî biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê êdî tu hincet, hinceta Tirkiyê nemayî ku bêje biryara vê ev biryar biryareke dawî û teqez e. Lewra biryara Daîreya Mezin ji 16 welatan pêk tê yanî Dozgerên 16 welatan beşdarî dibin û her wiha biryara Daîreya Mezin jî ji aliyê hiqûqî ve jî biryara teqez û biryara dawiyê ye. Êdî tu îtirazekî jî piştê vê prose êdî tune ye. Yanî ji aliyê hiqûqî ve ji loma jî parêzerên Selahattin Demîrtaş dibêjin, her wiha berpirsên HDP'î dibêjin, Piştî ku êdî Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê vê biryara azadkirina Selahattin Demîrtaş daye, divê Dadgeha Tirkiyê demildest di vê deqe û saniyê de divê êdî Selahattin Demîrtaş azad bikin, tehliye bikin. Niha Mahsûnî Karaman gel çend parêzeran niha li Girtîgeha Edîrneyê yên li gel Selahattin Demîrtaş vê biryarê dişopandin. Niha di twîta xwe ya duyem de dibêje Mahsînû Karaman, divê ev biryareke teqez e û her wiha Biryareke emrî ye yanî wek biryareke fermanî ye divê Tirkiye teqez pêk bîne û her wiha daxwaz kir ku divê Selahattin Demirtaş êdî demildest bête azadkirin. Bi rastî parêzerên Demirtaş jî hemû berpirsên HDP'ê jî her wiha hevserokê HDP'ê jî beriya saetekê axivîbû derbarê Selahattin Demirtaş e û gotibû ku em li bendê nin, em çaverê dikin ku êdî Daîreya Mezin ya Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê biryara derbarê Selahattin Demîrtaş de biryara azadkirina wî bide. Her wiha HDP'yî û parêzerên Demîrtaş dibêjin wê mînaka Selahattin Demîrtaş vê biryara Selahattin Demîrtaş bibe mînak ji bo parlamenterên girtî, siyasiyên girtî yên din yên HDP'yî û ji bo Kurda jî Kurdên siyasî jî ku di heps û zîndanên Tirkiyê de in, dibêjin wê ji bo wan jî bibe biryareke mînak. Divên pêşî Selahattin Demirtaş bête azadkirin, dûra parlamenterên berê, rayedar û berpirsên HDP'ê jî ku ji ber sedemên siyasî hatine girtin, divê ew jî demildest bête azadkirin. Ka ji vir û şûnda Cemal, wê dadgeha Tirkiyê wê vê biryara Daîreya mezin cîbicî bike yan wekî ku Serokkomarê Tirkiyê Erdogan gotibû ku ger hebe jî heq û hiqûqek Selahattin Demîrtaş em ê wê neparêzin û her wiha wê dadgeha Tirkiyê jî wê dadgeha destûra bingehîn ya Tirkiyê jî ku AYM tête gotin wek bi tirkî wê ev jî Wê li gorî vê yekê tev bigere, wê derbarê Selahattin Demîrtaşê ku terorîst pênase dike, wê tu biryareke erênî nede. Tevî nîqaş û minaqeşe hebû. Bülent Arınç ku yek ji damezrênerên AK Partiyê bû û her wiha endamê Lijneya Şêwirmendiya Bilind ya Serokomariya Tirkiyê bû, gotibû ku Selahattin Demîrtaş pirtûka Selahattin Demîrtaş behsa Kurdan dike, divê her kes bixwîne û her wiha gotibû ku divê Demîrtaş jî Osman Kavala jî karsazê Tirkiyê ku aktîvîstê mafê mirovan e, divê bête serbest berdan, bête azadkirin. Piştî vê yekê Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî li dij derketibû, piştre jî Serokomarê Tirkiyê Erdogan rexne li gotinên Arınç girtibû û gotibû ku yekê bîna Selahattin Demîrtaş divê neyê azadkirin. Lewra Hem li gorî Erdogan, li gorî hikûmetê Selahattin Demîrtaş berpirs û failê şeş heftê bûyerên şeş heftê cotmehê yê ku ser 50 kesî hatibûn kuştin ku şer û pevçûnekî çêbûbû li bajarên Bakur bi taybetî jî. Li bajarê Diyarbekirê Selahattin Demirtaş wiha hatibû tawanbarkirin. Her wiha Selahattin Demirtaş di çarê di çarê Mijdara 2016 de hatibû girtin. Ev çar sal û mehekî ku Selahattin Demirtaş li girtîgeha Edirneyê jî girtiye. Wekî ku me got destpêkê de em dubare bikin. Daireya Mezin a Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê derbarê Silhetîn Demîrtaş de Hevserokê berê yê HDP'ê de biryara azadkirinê da. Divê li gorî yasayên Ewropayê Dadgeha Tirkiyê vê biryarê cîbicî bike û Silhetîn Demîrtaş azad bike. Niha ber hiqûqnas û rayedarên HDP'ê dibêjin ger Dadgeha Tirkiyê wek du sal berê Carekî din ê biryara azadkirina Selahattin Demirtaş cîbicî nekin, dibê Konseya Ewropayê, divê Yekîtiya Ewropayê proseya biryardayîna dorpêçan li ser Tirkiyê dibê êdî bixin meriyetê. Nexwe wê Tirkiye wê cîbicî neke ji ber ku wê bêje biryareke siyasî ye. Na hal ev e li Enqereya paytexta Tirkiyê. Bêguman wê bîstek şûnda êdî wê rayedar û berpirsên hikûmetê jî Wê derbarê vê biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê de jî wê helwest û reaksiyona xwe jî nîşan bidin. Her wiha tê çaverêkirin ku bîstek şûnda Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, jî wê bi daxuyaniyeke nivîskî derbarê biryara azadkirina Selahattin Demîrtaş jî wê helwesta xwe eşkere bike. Belê, hevkarê min.